Êvar baş bînerên hêja xoş tevî bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dê em geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane êvara Badînan. Bîneran wekû me bo hewayên hêja xoş tevî diyar kirî ku di heftiyê de rojekê an ku rojên pêncşembî babet vekirî dimînîtin êvara Badînan radbîtin de vekirina dergehê bernameyê bo yekê peywendiyên hewayên berêz wergirîn sebaret babetekê babetek bête destnîşankirin û hînên hêja û xoştivî peywendiyê bikin û sebaret wî babetî gengeşek bête kirin bîr û boçûn bêne wergirtin bizanîn ka nêrîna hewayên bîner çiye û hîn bîner hemî li vê stûdyoyê mêvan bin cihê mêvanên ku rojanên dî têne vêrê û amade dibin û şilûva li ser babetên cuda cuda didin. Bo pitir xizmetkirina hewe ev rûkema babetek diyar kiriye û me kiriye babetê rojê ew jî babetê koça ji derveyî welatî ye. Ez bawerê me gelek xelkê me gelek hawlatiyê di Herêma Kurdistanê ev rûke bi vî babetî ve gelek dimijîlin, gelek kes ew in ev rûke çine ji derveyî welatî, egerên çûna ji derveyî welatî çi ne, boçî xelkê me qesta çarenivîsekê diketin ku li welatê wî nebîtin, erê çenda şirîn e mirov welatê xwe pêlîtin û biçît yan jî ji neçariyê ye her êk welatê xwe têlîtin û çîtin berev çarenivîsekê ku hîç tiştek lê diyar nîne. Kî mifadar e ji çûna vî xelkî, berî nûke me digotî genca, çûna genca bû ji derveyî welatî. Bes vê gavê dê bêjîn, kî mifadar e ji çûna hosaya xêzanî ya genca ya zaroka heta dîmayê bo çûna ji derveyî welatî. Boçî heta vê gavê helwîstê di rûn û aşkera ji layenên peywendîdar nebûyne sebaret çûna ji derve. Boçî heta vê gavê egerên çûna ji derve ji layenên peywendîdar diyar nebûyne ku xelk bi vî şêweyî derdikevît rêka metirsî xwe lê det û çît me hemiya ez bawerê me ya dîtî ewa ku duhî ew zaroke ku di avê de xendiqî û li ser lêva avekê hatiye dîtin ez bawerê me cîhan lê hate deng û derkeft ew zaroke zarokekê kurdî. Ev babete dê digel hewayên hêja û xweştivî hête gengeşekirin. Her li vê gavê dergehê peywendiya dê hête vekirin. Bo wê yekê her bînerekê bivêtin peywendiyê bike sebaret babetî, ronkirinekê bide sebaret babetî, heqî û neheqiya wî layanî bêjîtin sebaret babetê çûna ji derve, dişêtin her li vê gavê peywendiyê bi bernamê me biketin û bîr û boçûnên xwe diyar biketin. Lê berî em peywendiya wergirîn û biçîne peywendiyên hewayên hêja û xweştivî, me çend dîdarek encam dayne ed nava xelkê xwe dayê bajêrê Dihukê û bo çûnên cadê yên xelkê me wergirtîne sebaret çûna ji derve bo ji derveyî welatî. Em dê çîne va bo çûna digel me bin em jî digel hewayne. Cih hêlana welatê xwe ya xelet e. Bes pêdivî ye ev leyanên siyasî ev ê nûke vî wezî vê qeyranê nîşa xelkî din zî bigehine sazanê zî bigehine rêkeftinê zî bo vî cihêlî xweş kin ev cihêle dernekevit. Xwedê köy gavê dixwanîm pir ez diçim. Eyal ve ha min revdek eyal xira dibe mû çim. Çikî boy ez şûl nake ez pêde heta êvarê li vêr ez 10,000 15,000 mal eyalem diçim pê çawa pê xwe danke eyalê xwe. Hez kem hemî gem çine xwar. Çunku gencî li Kurdistanê çi Hel nîne bi xwe li vêrê ne şole ne emele yê rot bît diziyat ket yê şûlê pîşt ket beza pareyek dest xwe vebînît. Li Emrîka ev tişte nîne ev tişte gelekî normal e mirov ji vêrê biçit bo xaric. Kurdistanê çi tişt hel nîne ne şole ne kar e ne emel e hemiya aîlet xwe yê diben û yê diçin. Ez êkî ji wan im sibayê bom pê çê bî dê çime xaric. Zivrînim bi hikûmetê û egerê siyasî yê telabê bi xwe vî welatî dikin. Heke meîşet nema li vê dirkeva dê li vêrê çi ke? Wekî dibêjin Çend genc me ji Duhokê derketîn. Yê çend vê rêketina xweş têne kuştinê, dixendiqin. Vê sirê, vê zehmeta ew diben heta çine wê dirkê jî, yanî ku wê hisê bike ew zehmeta ew diben gehne wê rê, ew ew êş û azarê li vê rê dibînin, ew nexweştir in lewma yê çin li xwe têxine avê, birsê, sermayê çolî dinibin heta spêdê. Xir jî eger eger layên siyasî ne. Ew jî ji ber vê qeyranê yek jî wez'ê nexweş e. Yey neşê tehemula vî tiştî bike, di qesta derveyê welatî ke. Taban derveyê welatî çêtir e ji bêrê. Genc bê xwedayên çi te ji derveyê welatî, ne şol e, ne maîşet e. Maîşete wan nîne. Yê xaniyê xwe firoşin, yê milkê xwe firoşin û yê tîne dûwara du defter û yê dine heqê rêka xwe û yê derdikevin miflis û li derveyî welatî jî jiyan nîne. Belê bînerên hêja vegerêne ve bi wergirtina peywendiyên heweyên hêja û xoştêvî spas bo hevkarên me ku ev dîdare di nava bazarê de encam dayîn ve boçûnên hindek hawelatiya bûyne ku di nava bazarê de xelkê bajarê Dihûkê ne boçûnên wan sebaret çûna ji derve. Biraderê serhêlê ne eger min vêtin ez çend rûnkirineka bi heqîqet deme ser evan hawelatiyên xoştêvî ewên boçûnên cuda cuda heyî çimku peyvên wana peyvên gelekên Em bêjîn ev êş bûyîne û ji dilekê belkû pirî êş û jan derkeftîne heqîqet. Em dê li destpêkê barînê wergirîn. Elo êvar baş. Baştir barîn ser serê min. Çanî kak Bilbil baş î? Memnûnê te me zor zor spas. Sağ ol spas. Destpêkê destxweşiyê te dikem bo vî babetê ev rûke hatiye di rêzê de. Wê bawerê da me ku hemî xelkê me devera Kurdistanê em ji vî babetî ve mijîlin ya fere bê te behs kirin ser şaşan ragandinê. Belê. Te her Belê kak Bilbil. Belê. Tu bînî eger barîn, tu dibînî eger çi ne xelk çi te ji derveyê welatî. Berî nûke me digotî genc. Vê gavê em ê dibînîn xêzan. Yanî zarokekî bînî emrê wî du sal, sê sal di avê de xendiqî bîtin wî biçîktir û mezintir. Ev e nebû genc tenê ku biçî ti ji bêkariyê. Ev e em bêjîn çûneka ya berfireh ya destpêkirî, hemleka geleka mezin a destpêkirî bû çûna ji derve. Tu dibînî eger çi ne, kî mifadar e ji çûna vî xelkî bû ji derveyî welatî. Belê, bi rastî babetê vê dimakiya kawdanê em ketîne tê de kak Bilbil. Xelkê me zêde zêde heta radeyekê zêde ya bêzar bû ji van kawdana û her çende diyardeyeka mirov welatê xwe pêlît em ne digel wê çendê ne. Belê pa sebaret kawdanên û ke em ketîne tê de mirov tê te mecbûr kirin ku welatê xwe bihêlît koç bike bo ji derveyê welatî. Ev e egerê wê çendê hemî ku berev jiyaneka aram da bi tenê riha xwe qurtal bikin. Erê kak Bilbil ma mixabinî ne xanî 20 deftera vê gavê 12 deftera tê te firotin û xelkê me jî evan 12 deftera bes riha xwe pêdgehîne wê da bi silamet bin û pitiriya wan jî nagihen û mixabin ve demê sivîdî ew zarokê li ber lêva avê me dîtî bi rastî bi rastî yê bûye maçit li ser şaşê cîhanê egerê dilgiraniya me hemiya ye belê pa çi bikeyne ve qedereke bo miletê me hatî divêt em lê razî bîn. Û bi rastî ev e diyardeyek bi roj bo rojê zêdetir lê tê û sadem gelekî teng û yê duwê jî kombûna aliyên siyasî ye ku her roj hêne kom her roj komit bin û nagihine çi rikeftina wan ev e hemî bêzarî ye bo xelkê me û wel wan diket ku berê xwe bidene ji derveyê welatî. Belê. Barîn, kî mifadar e? Yanî em behsê herêma xwe bikeyin. Tu dibînî kî mifadar e ku ev xelke wisa çî? Çimku heta vêga vê helwîstê tu wisa ye rûn nebûyne. Rêkek êk rêka çareseriyê hatiye danan ku bijin ka em darûyîn nexwarê rêkeka çareseriyê bo vê kêşa wisa mezin bibînîn. Tu dibînî ku layenek mifadar e lewma wisa bêdengî hilbijartiye an hemî layenêd siyasî mifadar in lewma bêdengiyeka wisa hatiye hilbijartin. Bi rastî dibît ev e mifa te de bît bo aliyên siyasî ji ber hindê nagihêne çi rêkeftinama Bo xelkê xwe çarekê bo xelkê bînin. Erê ma ger hizira xwe bikin ev koçkirina gencan bo ji derve welatî hemî ew gence ne yê çind bi pitiriya wan a. Miletê me diparêzin milet li ser destê wan î ava ye. Belê ev rûke layenên siyasî bêzariyeke wisa bo gencê me peyda kiriye êdî ku dilê wî ji welatê wî reş bûye. Welat mala mirov ya êkî ye berî mirov mala xwe bi xwe hebî. Erê çawa mirov dê mala xwe hêlî. Belê pa rêkeftina ku ji hemî bo layê siyasî jî vedigerît, nagehine çi rêkeftina ma roj bo rojê dê kom bin, roj bo rojê dê kom bin û nagehine çi rêkeftina ma jî ev e bêzariyeke bo gencê me ji ber hin dê koç diket bo ji derveyê welat. Zor zor spas bo te Barîn memnûnên peyvê te me. Kak Barzan êvar baş. Alo. Êvar baş kak Barzan. Êvarê êvarê tu baştir birayê berêzim. Serçavên min memnûnê te me. Destxweşî li tewarê te dikem. Zor spas. Bernamê te ez gelek pê xweşhal im. Carekî dî jî ez beşdarê bernamê te bûm. Ser serê min. Gelek badînê min jî tozekî kema kurtî heye ji bo Gelek min. baş e. Gelek baş e. Fermo. Çavê te sax bit. Ez pêşî hemî tiştekî dibêjim zor bedaxwe bo ew berpirsanî ême e bêwijdanane. Hemî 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 berpirsekan hemî hizbekan têk ra bê ferq û cawazî ke biçikekî sawa ev rê firê kirine berê welat her welatekî bit ne mebestê min bes Kurdistan Kurdistanê Sûrî Kurdistanê Êran Kurdistanê Tirk hemî cihekî. Heywanekî heywanekî haşa neşiya ew ew biçik eziyet bide bixwe berpirsanê me bêwijdaniyê firê kir nav devê hûtê de zor bedaxeve eva cihê nêgiranê me hemiyê ye ew bi şeref û namî cihê nêgiranê wî ye belam tiştekî dî zer zor ekil ser vêrê hey bo be taybet Kurdistanê me yanî ez wekû hewlatiyekî gelekçî dibînim yanî dibêjin pêşmerge şehîd şehîd xweş dete şehîd qurban niza çî pênavê em Li vê rê bi aramî bijîn. Zor bedaxewe. Min belgeyê hey pêşmergeyê jê rakiriye. Pêşmerge jê bi rakirdin rakiriye bo dereyê welat. Eva belge li kelekî rî da, şorta. Eman hala. Bes ez tiştekî dî dijme ew hizb û ew serkirdanê Kurdistanê bi me salan hat ço me got Yeketî Partî bû sebeb em me em razî me welatê xwe me welatê xwe cih dihêla. Belê. Bes ev roj zor bedaxwe rexnê çi kesekî nagire. Be taybet be taybet Êketî jî Êketî jî hate ser xetê gel hizbêtî. Min rêz û îhtiram bo Êketî. Ew okar serekî sebebê serekî Partî Demokratî Kurdistan e. Çika bo çi? Belê. Ev roj Yeketî jî hate ser xet hate ser xetî got li parlemanê kêşa me çareser bête kirin. Ev ev roka. Kak Barzan, tenê min vê dest bijme cenabê te. Me nevêt rastî em navê çi layenên siyasî bînîn, tenê em ê behsê wê çendê keyn. Çûna ji derve di faydê kê de ye? Tu dibînî kî mifadar e ku ev xelke hosa biçite ji derveyî welatî? Layenên siyasî mifadar e, ev xelke, ev welate, ev dengên ku çûyîne ji derve ew denge ne, ew ê nerazî yên lewma em bêjîn deselata Herêma Kurdistanê, hikûmeta Herêma Kurdistanê xwe bêdeng kiriye divêtin ev denge biçin, ev mirove biçin. Çinku ev ne ew ên ku xirabkariyê û ku nerazîbûn in, em ev ên dî ew în yên bêdeng û feqîr. Mişkîleyî ne bila em bînîn. Kî mifadar e? Belê birayê berêzim min qeynaka destت xweş bêt daway lêbûrdin ege nav hizbêkim hêna bêt lê paş nayê hênayênim بەڵام من تشتێکی تر ئەوەی مەفادارە ئەوەی ئیستیفادە لەم شتە دەکات لایەنێکی سیاسیە بۆ نمونە ئەگەر من ئێستا ڕابکەم بۆ دەرەوەی وڵات من بۆ چی ڕادەکەم؟ بەلێ. ئەڵا ئاخر ئەمە جێی پرسیارە من بۆ چی ڕادەکەم؟ ماڵۆتەیە دەی بۆچی چی بۆ بۆ؟ بۆچی دەچم من شتێکت پێ ئەڵێم من ئەگەر بە دەنگی خۆمە بە دەنگی خۆمە وەکو تاکیش کوردا لەم خاکە پیرۆزە کەس نییە وڵاتی خۆی خۆش نەوێ بەڵام پڕ بە دەنگی خۆمە لە مناڵیەوە حەتا تەمەنم گەشتۆتە سی کەسە ساڵە هاوار ئەکەم مافم پێ بدە وەکو مرۆڤێکە وەکو مرۆڤێک وەکو مرۆڤێک مافم پێ بدە ئیتر ئەگەر مافم پێ نەدا منی حەسر کە لە ناو بازنێکە ئیتر من ناچارم چی بکەم ئەچم بۆ سەر شەقام ئەکوژرێم ئەوە بینیمان ڕۆژنامەنووسەکانی سەردەشت عوسمان و کاوە گەرمیانی و فڵان و فڵان ئیتر من ناچارم چی چ حەلێکم لەبەر دەستدایە ئیتر من زۆر بەداخەوە چارەم نییە ئیتر ناچارم لە دەستی ئەمانە یعنی بۆ پەڕێز دەستی ئەم دڕندانە لە دەستی ئەم گەندەڵانە لە دەست لە دەست لە دەست ئەمانە من ڕابکەم بۆ بۆ وڵاتێک کە وڵاتی مناش نەبێ بچم خزمەتی بکەم بەڵام سەیرم بە چی ئەکا سەیرم بە چاوێکی وا سەیرم ئەکا وەکو مرۆڤێک سەیرم ئەکا بەڵام زۆر بەداخەوە بەرپرسانی ئێمە هەموویان بە زمانی منا قسە ئەکەن بەڵام وەکو حاشا وتم حاشا دوو لە کەنا دوو لە جەنابی تەلالەکەتە وەکو وەکو حەیوانێکە سەیرمان ئەکەن وەکو کولێکە سەیرمان ئەکەن من بەدەهان بەدەهان شتم بەسەر هاتوو من وەکو هاوڵاتێک کەیفە کەسەکانی تر باشە من پرسیارێکی لێ دەکەم پێشمەرگە بۆچی پێشمەرگە ڕائەکا من پێت ئەڵێم هاوڕێی منە خۆشەویستە ڕای کردووە بۆچی ڕا ڕائەکا ئێمە نە ترسنۆکین بەڵام حزبەکانی ئێمە ئێمە ترسووە زۆر بەداخەوە حزبەکانی ئێمە من حکومەتێک نییە بە ناوی حکومەتەوە حزبەکانی ئێمە زاڵن بەسەر منەوە کاک بارزان مەمنونی جەنابتم. قسێکی کوردەواری ئەڵێ تا بزەتە نەبێت ئاغەیە ئیتر تۆ ناچاری برای بەڕێزم یەعنی زۆر بەداخەوە. بەلێ زۆر زۆر سوپاس بوتە برادەرێن دی سەر هێلینە ئەز مەمنونێ تەمە بوو چۆناتە و توش بینەرێن بەردەوام کو پەیوەندیت گەل مە دکەی زۆر بەیا جاران مەمنونێ تەمە. برادەران بەحسێ وێ چەندێ کرد ڕاستی بارین بەحسێ وێ چەندێ کرد کو خەلک بێزار بووە ئەژ کۆمبۆنا یعنی کۆمبۆنا لایەنێن سیاسی و بێ ئەنجام یە خەلک بێزار بووە یعنی ئێدی خەلک بخو دستەحکەتە حالەتەکی بخو بچیتن بەرەف ڕێگە کادی بچیت جار بینیت کا چە هەیە وێرێ چینە بێژن فلان عەردی وسا لەوما خەلک ئێدی ئەڤروکە دێ خان یە 20 دەفتەرە دێ بدەها و 12 فروشیتن بەس بچیتن خۆ لڤێرێ خلاص کەت کەس نینە وەڵاتێ خۆ خۆش نەوێت کاک بارزان بێژیتن بیژتن تەعامولا لڤێرێ گەل مە تێتە کرن تەعامولات گەل حاشا یعنی ئاژەڵەکی تێتە کرن ئەو تەعامولا مروڤاینیت گەل مە نایتە کرن هەر ئێک مایە ئەپ ئەپ ئەم بێژین مەساڵحێت خوڤە هیچ تەعامولەکا مروڤاینیت گەل مە نایتە کرن لەوە خەلکی ئەڤروکە بچیتەش دەرڤە هیچ بلا کەس گازندێ لێ نەکەت و بلا بچیتن بخۆ بەرەف چارەسەرێکت بچیت کاک عوسمان ئێڤار باش. بۆی برا. عوسمان سەسەری من برا. Serkewin sax bî bira. Dest xweşiyê ser te dikem bernameyê te yê جوان. Memnûnî te me kak Osman. Ser serê min. Belê bira seboya bernameya we. Belê ser serê min. Rastî bernameyeke serketî ye. Belê. Bes eger bêjin ser babetî bav min seh kirinê gencê me bo çî ke welatê xwe hêlîtin. Belê. Gelek sebebê te. Belê. Sebebê aborî, sebebê siyasî, sebebê madî. Belê. Yanî genc di seh kete gel medresê kulîya xwe xilas kete li mala xwe rê te xwarê. Belê. Ev yek. Belê. Ya dê dibînî bo çî dê hizra xwe ketiyê dibînî televizyonê de. Hemî genc yê dibînî heriyata xwe werdigirî, azadiya xwe ya tewayê werdigirî. Bo çî gencî mafê xwe nîne di Kurdistanê de? Belê. Bo çî kes girîngiyê bi gencî nadetin? Mafê gencî çi ye? Genc dê çi ketin? Çi misteqbel heye? Yê hindek xewna de cî ne jiyane ya şîne jî hezar kes xewnek. Belê. Kak Osman, bo çî, bo çî layenên peywendîdar bêdengiyeke hosa hilbijartiye? Yanî heta vê gavê helwîst yan rêke çareyek nebûye bo çareserkirina vê kêşa hosa mezin a ev rûk hewelatê me keftiye tê de. Bo çî? Belê. Bo çî? Çikî yê bihîbûbîn her tiştekê. Yanî çawa bêjim? Eger çi bike em zanê kes bo çi naketin. Dê kesek hêta ser televîzyonê yan jî dê hêta çêta li wê menteqa û tê de çî dê buhaya xwe kem he dê buhaya xwe kem he bes wan bo hemî direwin çi rastî bo nîne çi bo naketin. Bi carekê genc derkevî du cara genc derkevî zanî hemî tişt yanî tenê tenê tiştek heye newayî qaneh dikin gencî qaneh dikin. Belê. Nika dem hat gencê me tê geşt ku çi rastî bo van axaftina nîne. Gencê me mafê heye bi xwe bi xwe misteqbelekê misoger ketin. Tu bêjî em têgehiştîn yanî kak Osman. Tu bêjî xelk têgehişt xelkî zaniyê yanî li vê rê vêtin hedek hebît vê rê viya bît rawistiyanek hebît bêj me wî kesî ew ê ku te heta vê gavê ew layenê ku te heta vê gavê direw digel min kirî û ez xapandî min bi hindek axiftina êdî li vê rê bes e Yan viya bî tu bû min hû bike yan jî eger tu neke madem ez neşê me te ez ê bîjme te bi xatira te. Belê yanî rast e ya xwe ya xweş tîne demê meselen kesek mala xwe bihêlî bi xişk û birê xwe bîr kevî tin virê ku tepsiyê mirinê de te ber rêk ber singê xwe bes yê hizra mala xwe diketî dibînî bi xişk û birê tu yê yê tu rezîl bin yê dibînî dey bobê tu yê rezîl bin erê kesek heye dê çolê xwe de te dey bobê tu yan xişk û birê tu Anî kes çolê xwe nade tê dimirin ber sada. Belê. Mecbûr e dêverekê de te ber sînga xwe de da xêzana xwe xwe dan ketin. Belê. Ez memnûnê te me. Ez memnûnê te me kak Osman û boçûnên te. Zor zor spas bi cenabê te. Ser çavêt min. Kak Şîmal êvar baş. Êvar baş kak Bilbil. Ser serê min memnûnê te me. Sebaret koçkirina gencan bo dervê welatî. Genca û giştî. Ez dibînim yanî Ê genc tawanbar e ya dî jî hikûmet. Çunkî genc çawa yanî em şerê me digel DAIŞ ye û em em şerî kein da da azadî dest xwe vebîn û Kurdistan serxwe bî. Çawa em dê dê Kurdistanê cih birin çine derveyî welatî. Ez bînim eve xeletiyekê herê mezin e. Ê layekî dî jî yanî em sehkên mûçe nîne. Eve yanî gelek giriftê dî hene wel mirovî dikin. Ku mirovî yanî dilê gencî pir bî diçite derve. Bes ez bînim yanî kêmasiyê hey. Ez bêjim kêmasî nîne me gelekî te hey. Kak Şîmal. Wan hizba siyasî. Belê. Kak Şîmal ez pisyarekê ji birayê xwe bikim. Yanî dilê mirovî nexweştir lê. Kak Şîmal. Her her kêşeyek hebî. Ez bes pisyarekê ji te bikim kak Şîmal. Cenabê te dibêjîtin gencê me kemtir xem e. Ez nabêjim kemtir xem e yan kemtir xem yan han dem bû ji dervê welatî. Bes tu nabînî ev rûkev sinûre hemiyê hatiye parastin her ev gence e lê. Nêzîkî 1200 pitir belkû ji 1200 a hatine şehîdkirin û çend berze bûn û çend birîndar bûn hemî her ev gence bûn. Eva genca xwe li vî welatî kire xwedan yanî em bêjîn padaşta vî gencî vê çi bît. Biraderek berî te peywendî kir pêşmerge ye reva xwe re negeşt pişte ji derve yanî wekû revê çûwe û pêşmerge ne wekû ji DAIŞ'î tirsiya çûye. Bes meîşet lê berteng bû. Sê çar heyva mûçe nebît yanî mar mar heger bin axê bî tu dibêjin çend heyveka dê li bin axê bişt em bêjinê maşxone tu marî dê bin dê bi axê jî bes dibêjin mar jî heke çar pênc heyva bin axê bû êdî dê derkevîtin tiştekê xwe sehkete dinyayê yanî ma ne wisa? Belê. Rastî mixabinî ve yanî rast e yanî her gelek kawdanê di nexweş ser me de hatî û yanî em em dibînin eve tiştek rastî ye. Belê. Çê nabît her rengekî bît. Bila Heta di raportê de diyar bû. Dê zimahîkê jî dê ew dîte xweşî û dê dilê me pitir xweş bît. Bes eger genc hemî xir çûne xaric xwe dê xwe dê kî Kurdistanê parêzî dê dê kê ew ê dîket. Tu zanî çawa heta di raportê jî de diyar bû yanî yek ji biradera genc bûn jî û gelekên dî bûn. Ka gotî parey bidene me ka meselen xaniyê min bikire bi nîve biha jî de ez biçim. Yanî bêzariyeke wesa ji gencî jî çêbûye êdî hema divêt biçî nevê dimînî. Teker me hemiya jî dît wextê destpêka hatina DAIŞ ev tişte nebû yanî rastî gencê me Gencekî welatperwer bû. Me hemiya jî dît û vê gavê jî em ê dibînîn gencê me ew e ku li mala xwe belkû ne pêşmerge û ne kes bi xwe kirine xwebexiş heta vê gavê jî li berokên cepeyên heyîn ew in yê berevaniyê dikin heqîqet. Kak Şîmal zor zor sopas bû te. Ez bawerê me kak Azad e digel me. Êvar baş kak Azad. Êvar baş kak Bilbil. Memnûnî te me kak Azad. Kerem ke bira. Zor spas. Diyar e dest xweşiya te dikim ku mijara ciwan û Gelek henûkeyî te hilbijêrî. Kak Bilbil eger ji berî rexnê ku şên bijîn mafê hevwelatiyan e jê her rexneyekê bigirîn bes di rexekê dî de ji dîv çareseriya bigerîn. Eger em berê xwe bidênê ji layenê akademî ve çareserî çi ne bo vê rewşa koçberî ku niha em şên bi pêla ya xwe bi şapûla Me çareserî bê. Saziyên ragihandinê cîhanê çawa behsê dataya û amara dikin. Li ser vê rewşa xirab heta ya ya mafê koçberan di nav wan welatan jî de û niha jî her ew pêle berdewam e. Kak Bilbil eger em berê xwe bideyne niha Serokwezîrê Iraqê ku çaksaziyek ragihandiye nav Iraqê de yanî em ji bîr nekin sîstema federalî ve girê dayne. Bes ez dibêjim kak Bilbil her tiştek Her şaşiyek yaxud tawanek bê dadgehîkirin yaxud ev tometbarên niha ku bi tax be li Iraqê yaxud em şên bêjîn di hikûmeta Ebadî de hikûmeteka tî di nav hikûmeta Ebadî ye ku hikûmeta sîper e pir in digel di gendelkaran yanî yek ji wan şên bêjim ku serkirdatîya gendeliyê li Iraqê dike Malîkî ye. Ku pêdiviya tête dadgehîkirin û ji bilî hingê qeza li Iraqê ku bi rastî em dibînîn ku şengisteya siyasetê li Iraqê li ser feslê beyna deselata hatiye binyadnanan wekî li destûrê de hatiye em dibînîn ku Iraq çawa fesadî girtiye ku hikûmeta navendî neşêt bi şev û rojekî îslahê bike. Eger bêne ser Herêma Kurdistanê jî kak Bilbil bi dax ve. Yanî ev civîn min çendîn caran amaje pê kir, ne demê hindê ye. Yanî eger tu behsê deselat yaxud behsê ruknên dewletê bikeyî pêk hatiye ji gel deselat di gel herêmê. Baş e eger te ruknek nema tu di çawa şêyî behsê deselat yaxud herêmek yaxud dewletekî bikî. Yanî çûna bi vî awayî a pêla koçberan lazim e Parlemana Kurdistanê ev mijarên siyasî bidete rexekî. Bê çareseriya bigeret em ê bîn bi dax ve tişte xiya li ser astê nêvdewletî jî da kar bilbe hemî gava ez amaje pê dikem SUN a ku çawa bêjim pîr ku belê. Belê bêjim kak Azad. Heger hikûmeta Herêma Kurdistanê jî heta vê gavê sebaret çûna ji derve, sebaret nebûna mûçeyê, sebaret nebûna êmnahiyê û heta dîmayê hikûmeta Herêma Kurdistanê bêjim hindek kes Navê wana diyar kiribana wekî hikûmeta Ebadî xwe heker nebete dadgehê jî bes navê wî diyar kir ev e dihête daxwazkirin bo dadgehê heker hikûmeta Herêma Kurdistanê jî hindek pêngavê li vî corî havêtbana tu nabînî da piçek dilxweşkerinek bît bo xelkî da xelkek in em bêjin umêd û hîviyeka dî li dev çêbîtin xwe şert ew nîne îlla ez ev rûke navê wî bînim û ev rûke ber dadgehê û ev rûke hemî mafê wî wergirim Bes eve jî pêngavek e û hikûmeta Herêma Kurdistanê bêdengî ye an jî li Herêma Kurdistanê kes nîne ku ev tişte li ser hebin. Kes nîne gendal bît, kes nîne ku egerê êminahiyê bît, kes nîne ku egerê çûna ji derve bît, kes nîne bo dadperwerî dirustayî bi rê ve nebirbîten. Belê kak Bilbil, eger em Herêma Kurdistanê hevberî bikeyn digel naverast û başûrê Iraqê, yanî cihê dilxweşî ye ku gendelî negihiştiye li wê astê de. Yanî heta Gendelî supaya Iraqê jî vekiribû, me dît netayîcî wan li Mîsil û Enbarê derket, ew netayîcî dî bûn. Niha hevwelatiyên Herêma Kurdistanê vê çendê dixwazin ku pirsa pêdana mûçey pê dua nekeve, yanî qûtê xelkî bête zaminkirin ji bo hindê. Girentiya jiyana wî bête kirin. Ev ne demê hindî ye ku bê eger te ev tişt e lanê aboriya niha xelk boçî koçber dike. Sata 99 ji ber hindî ye ku aborî li wê rê girentî dike. Ê baş e eger tu î tê mijara te minaqeşa te ser hindî ye ku pirsê siyasî hel bikey. Niha pirsgirîk li Herêma Kurdistanê ne pirsê siyasî ye, pirsê aborî ye. Belê kak Azad berî nûke kak Azad berî nûke me bi tenê mûçe nebû ez bawerê me hew Hemî xelkî jî dît salên 2011 û 12 heker mûçe du roja em bêjîn gîr û biba karesat çêdibû heta dîmayê me hemiya dît xwepîşandan çêbûn. Sereray mûçe jî me gelek tiştên dî jî dîtin ku di nava xelkî de hebûn. Bes xelk behsê wê çendî dikit ku eve ez me yê hatîne xulqandin, yê hatîne çêkirin, dest kirdin. Yanî berî nû ke me çend em bêjîn silfe hebûn tadnedan me çend rêkên delîlên karî hebûn vê gavê hemî hate girêdan. Bavo bes mûçê min bide, bes mûçê min bide ku mafê min ê serekî ez ê kar dikem li vî welatî, li vê dam û dezgehê heta êvarî, heta nîvro, bes mûçê min bide pê bijîm. Yanî tu nabînî eve çêkirina ezmaya da hindek tişt bêne ji bîr kirin, dîmayê xelk neşêt xwe ji bîr ket, dê rêkeka hosa girîte ber. Kak Bilbil, Êk ji nihêniyên serkeftina siyaseta Birêz Mam Celal ew bû ku cebheya siyasî dibire Bexda. Ku dizanî şerê destûrî li Bexda ye. Bes bi dax ve em dibînîn ku niha tev aliyên Herêma Kurdistanê yanî hikûmeta navendî ji bîr kirîne ku nizanin esil esas li wê ye yanî bûce, bûceya pêşxistina mîzaniyan, bûceya patrodolar, pişka mehaneya hevwelatiyan, pişka beşa dermanan yanî ev hemî tişte xutûreyê ser heyn bi rastî hatine ser Herêma Kurdistanê. Kak Bilbil min nevê demê hevwelatiyan jî bigirim. Êk xalidî jî ku ev koçberan UN jiyê wê pîr boy bi rastî yanî destûrekê 45 ê hatiye danan Umma Mutehîde ku behsê UNê dike. Di nav van dewletan de ku heqê vîtoyê teyên bi taybet welatên zilhêz Bes e bila dîv vîtoyê xwe mesalihê xwe bikevin çunkî dizanin di rojek dê êd bacê van şaşiyên xwe dide. Ji ber wî yên dê hevalatî li Iraqê bit yan li Sûriya bit li her welatî sîstem tê de totalîtî totalîtarî diktatorî bit dê şepola koçberan dest pê ke. Ji ber hindî ez dibînim UN jî bi xwe jî îflîc bûye ku neşiyaye rêxrawekê wekî DAIŞ Çawa me dît boçî eger berê xwe bê mêjûyê Iraq ê xiste rijême rijêma Saddam ê xiste bin feslê heftê netewê negirtî hefka Îranê girt ew bû pirsa navokî mazin kir li ser were eve rêxraweke yê xîna xelkî dimêjê sar û hişik pêk ve sojînê herne nav Meclis el Emin helekî tê de bidozin. Belê. Kak Azad. Ne maqûl e kak Bilbil ev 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 UN ku ku dîv qanûna dewlî mulzim e emn û asayîşa nevdewletî biparêzin. Belê. Zor zor spas bi cenabê te kak Azad min vî ez pitir gel te min lê birader gelek ser hêne min evê mafê kesê bin pêkeyî. Babê dilgeşî êvar baş. Babê dilgeşî kerem ke. Alo kekê bilbil nav demê te baş. Serçavên min bibûre tu gîrû bûy kerem ke. Ez kekê bilbil demê te baş me çend pisyarek hebûn kekê bilbil sebaret kuşkirina genco. Kerem ke. Ez bijim genco Bêumêdiya xwe li dar peyda bû ji ber hindê ez difirim. Xwe kesê pê xweş niye welatê xwe û mala xwe fêrî dibiçîtin. Belê. Her ev gence bîne yê ku berî salekî xirab sîngê xwe dikire metal û çûne sengera û dîfaa vê axê dikirin. Belê. Ev bike bû çi bil'ekis ev tişta bil'ekis çêbû ev gence ev bike yê ji ber vê axê direvin ev xêr bêumêdiya xwe li deva genca peyda bû. Rast e. Û te pisyara jî kir te gotî kî mistefîd e? Belê. Kî mistefîd e? Dijminê me mistefîd e. DAIŞ mistefîd e. Ev ev gencê çî de? Ev cihêlê çî de? Ma he ne kurê kurê van layênê siyasî ya kurê vê Kurdistanê ye. Belê wala kurê hemiya Belê ez bijim ema pisyara me her ev e bû. Memnûnî cenabê te me. Zor zor spas. Zor zor spas bavê dilgeşî. Spas bo te. Nojîn êvar baş. Nojîn êvar baş. Dem baş keko. Serçavên min kerem ke Nojîn. Destpêkê destxweşiyê te dikim bo vî babetî. Memnûnê te me zor zor spas bo te. Rastî eve jê bûye çavlêkirin û hemî jî qeyranên aborî ne yê darayî ne. Belê. Wekî dî jî hikûmeta me rastî hemî jî destkurtiya xwe malê kes bi xweşiya xwe narast. Mala welat mala wan e, ça mala xwe ye. Belê. Tu dibînî ev e wekî çav lêkirinekê jî heye. Ez dibînim cîranê min çû, biraderê min çû yanî min jî divêt ez biçim û wêrê biceribînim. Ekîd. Bît ew jî hebîtin bes tu nabînî yanî ev çavlêkirine jî li hedî derkeft yanî heke çavlêkirin jî bît êk du deh 20 hezar dêken belku hemî nekin yanî ji çavlêkirinê jî derkeft êdî bêntengî êdî bêpareyî bêmûçeyî bêdadperwerî heta dîmayê ev hemî nebûyne eger ku xelk tehemilê neket û berev ji derve biçît. Ekîd wasa ya rast. Nûge tu bes day xwe venî kes hindek got nemîne bixwe yanî hinek pêşmerge ne gelek tiştên erê bu hikûmetê kar dike ma kar çar heyva gelek nûge ma bêzariye ekîd ê bêzar be balê çi ke. Belê memnûnî te me Nojîn zor zor supas bo te. Hecî Ezîz êvar baş. Hacî Ezîz kerem ke. Başî bira. Serçavên min fermo. Memnûnê te me Hecî Ezîz kerem ke. Başî bira. Serserê min, serçavên min fermo. Serserê min. Başî bira Hecî. Serçavên min kerem ke Hecî. Bira ev ev gence bira ev gence ma de her rêkekê bo xwe bînit. Çi bo bi cengin gencin nehatê kirin birayê Ezîz. Belê. Tu ne genc vê gavê min duyê tey min bi xwe ew dibêjin em naçin min divêt biçin rastî. Te divêt biçin û ew naçin. Me di çikin belê eh min divêt biçin rastî. Çiku çi bo nîne yanî ne vê ne kulye boye ne teîn boye ma di çikin vêrê. Perlemanî me dê rînta xwarê ho be û êre be û wê be û çi bo nîne birayê Ezîz. Yanî. Babî tu, tu babî Hecî Ezîz yanî te divêtin eyalê te biçî te ji derveyê welatî çimku vêrê. Elacê wî yanî elacê wî her ew e bira. Her ew e biçin. Siyasetê bi te gavetî te pisyarek kir bû te got kî mufîd e, mustefîd e. Ev hemû hizbên me mustefîd in ku ev genca ji vê xebsê wa derkevin. Hemû mustefîd in. Yanî hemî mifadar in çimku ev e dengê nerazîbûnê, ev e dengê hindek xelkî ye ku nebêtin wisa karê bi rê ve biçî. Bêgoman, bêgoman yanî çi pê nebê. Belê. Hecî ez memnûnê te me. Û ez gele memnûn ji te. Zor zor supas bo te. Herê sax bî. Kak Ebdullah êvar baş. Hello êvar baş hanî başî mamosta Ser serê min memnûnê te me. Kerem ke kak Ebdullah. Belê dest xweşê ez tawere te dikem û serketina zehra te bî. Memnûnê te me zor zor supas. Belê elbet çûna Kurdan bû dervê welatê û genca. Belê belê. Bi rastî ez xwe dibêjim çi edalet niye nava welatê me de. Belê. Edalet wekî çawa? Çi edalet te dîtiye nebîtin kak Ebdullah? Belê. Kîş kiş edaletê ku te dîtiye ku em bijîn edalet nebît, yasa nebîtin, dadperwerî nebîtin, çi tiştek kevtiye ber çavê te tu dibînî xedre li filanî kiriye û bêvanî xedre lê hatiye kirin? Edalet di nava welatê me de nîne. Her kesekê bête ser hukmî bêtin hukmî biketin desthilatê wergirîtin tenê ya ba bi xwe bo xwe bo paşeroja xwe. Kesî derê vê welatê vê nemaye herêkî bi xwe ye. Genc çûna gence bo dervê welatî bo me hemiya nexweşe rastî ku ev gence derê welatekî biyanî ve biçî tu xizmetê welatî biketin Kî desthilatê çê diketin? Kak Abdullah kî desthilatê çê diket? Her ez û tu yîne Kesanekî layanekê dikeyne desthilat. Her hawlatiyê wekî min û te evê çûyîne ji derve ew in hindek kes kirîne desthilat. Ma ne wisa e? Ekîd ew in em în em hemû ne me ev mafetayê xwe ku biçin tiştekî bi welatê xwe bikin. Yanî bo nimûne ez nimûneyekê bijim biçîk hetonekê ya binê kes nizanî parê neftê hemî çi lê hat. Belê êk te bikete desthilat kak kak Ebdullah heker kabrayekî mirovekî hindek mirova tu kiriye desthilat li cihekî yanî padaşta wî wa mirova dê çi bît padaşta we dê eve bîtin ya li herêma Kurdistanê têde kirin yan vêtin ver û ber û va jî bîtin padaşta we bête kirin. Mamosta ber eger meselen bo nimûne te xwe berbijêr kir bo wergirtina desthilatê lazim mirov xizmeta welatê xwe biketin barê aborî de jiyana hewlatê xwe jiketin ê ka neket ku xelkê biçe dervê welatî. Eger vê gave dervê welatî heta bijim giyanewere jî mafê xwe heye mûçê xwe yê heyvane heye. Eger ev tişt welatê me de hebû Genc ne mecbûr e ji te xwe çimkû dilê xwe naçin belkû ji neçarî rê diçin. Û di lêre de hêvî dirim hikûmeta herêmê bijî planeke de rojê domîtin ku ev tişte nemînîtin çimkû rastî Kak Abdullah gelek cara dibêjin dibêjin filan kes bû berpirs şinî kêşe em bêjîn dê mişetir lê hên. Boçî? Çimkû. Mirovên wî berpirsî, eyalên wî berpirsî êdî dê hizreka dî bixwe ken, êdî xwe hatin û çûna we dê bedil bît. Ewên ku duhî pêdivî dengekî bû ev rûke bû tişt û bû xwedan em bêjîn hîmaye û bû xwedan xanî û heta dîmaye. Yanî ma tirsî bêjin wê çendê ye ka dê sibahî kî bîte filan berpirs ne berpirsê vî û cihî yan cihê yê giştî em bêjîn ka dê kî bîte berpirsek şenî ew bîte cihê metirsiyê. Ne dibîte cihê xizmetkirinê. Belê wela cihê daxê ye. Be parlamenterê me dema bîte hilbijartin dêne televîzyonê û ragihandinê bi giştî dibûn gul kenê yan kî bêjin bes xapandina xelkê ke dema ku desthilat wergirt û çû geşta hedafê xwe êdî dê welatê xwe ev tiştê wî gotin hemî dê hene hêmalgitinê dê berê xwe vê mînîtin û wî wî dê çi care serkutî karan nabîtin. Belê. Zor zor supas bo te kak Ebdala, memnûnê cenabê te me. Kak Eymen êvar baş. Kak Eymen kerem ke. Êvar baştir bira çi hal e wesî? Memnûnê te me zor zor supas kerem ke kak Eymen. Elo. Kerem ke kak Eymen dengê te digehî te min. Kak Eymen fermû. Halê te bira? Ser serê min kerem ke. Elo. Dengê te tête min kak Eymen kerem ke kerem ke. Belê. Diyar e dengê min û kak Eymenî nagehîte yek em dê Evînê wergirîn ji Barzan. Evîn êvar baş. Êvara baştir çawanî baş bira? Serçavên min Evîn xan kerem ke. Belê dest xweşî bo babetê te. Rastî babetê te gelekî girîng û ciwan e. Memnûnê te me. Sebaret babetê te koçkirina gencan bo dereweyê welatî taybetî gencê me yê Başûrê Kurdistanê. Genc û xêzan û bi giştî Evîn Xan. Çimku wextekê genc bû vê gavê belku genc nema. Yanî em bêjîn ne ku genc tenê ye çîtin hema evrûke xêzan e, pîr e, genc e, zarok e heta dîmayê. Xwedê rastî û ekê reya xwe ez bêjim rastî zor hewlatiya peywendî kir bi programê te ve te kat da hîwadan im piçekî ji kat bide wekû xwişkekê qebûl kir. Kerem ke serçavêt min fermo. Sebaret koçkirina gencê başûrê Kurdistanê her take kesekê koç diketin bo derewey welat defterekî kêm vênî ye. Bo nimûne. Nimûne hey hindek. Belê belê. Elo. Elo Evîn min haj te heye normal e kerem ke. Ez ê gurê xwe deme te ez ê bêdeng im. Şexsê de li koçkirdinê esnaf in şexsê wan xaniyê xwe firotî xaniyê heye bi 20 defterayê hat firotî bi 11 12 deftera bi xatira çi biçîte derewey Kurdistanê. Wela sebeb kirina vo gencane Ho sebebê dixwîne berêz. Kurdistana ho a xoş û şîrîn, rûbarekê xwînê me hatiye rûbar. Bo hemiya xoş û şirîn e Evîn xan. Belê bo hemiya. Bo hemiya xoş û şirîn. Çi nexweşî dîtiye di vê Kurdistanê de? Zanî kengî nexweş bûme? Demê me koç kiriye Îranê, demê rejîma Behs hicûm kire ser xaka Kurdistanê berêz. Evîn, tu nabînî Evîn, vê gavê jî heman xelk e, yanî heman xelk e ku bersîngê DAIŞ girtî, hingî jî bersîngê duşminekî dî girtbû, ev rûke ev xelkeyê dibêjîtin me ya kirî hindekê dixwin, yanî tu nabînî sînaryoya ya dubare dibîte ve xelkek dê xwe dete kuştin bi çûna xelkî yanî dê xwe dete kuştin berûkê cepey hindekî dî dê xwe din hindeka ha jê nîne ev rûkeyê li ser sifra û heta dîmaye Evîn. Rastî birayê berêz, hewê tu ez bêjim tazeyê çin feqîr û jarî nîne hewê çine koç kirinê. Feqîr û jarê beroka cengî xizmet dikin, beroka cengî çine beroka DAIŞ'ê digirin neyêne ser xaka Kurdistanê, namûsa xelkê Kurdistanê nekevîte bero destê diktatore tirîn rejîm DAIŞ e û xizmet dikin bi gelê Kurd. Ew pêşmergê qareman e. Ew ê de çin koçkirina gencê me bo derewê Kurdistanê bo naçin anî xwe bifiroşin ku 12 deftera sê çar dukana danê bo xwe xizmet bikin bo naçin kar bikin wekî biçin kar bikin nav bazarê bo nabine pêşmerge biçine beroka cengî xizmetê bi xwîna şehîda bikin bes mixabin hinde hewlatî peywendiyê bi kenalê me asmanî vekin heve heme arîşe serokatiya herêmê yan ji hikûmeta herêmê kes berpirsiyar niye. Ez evro koç bikim bo dereweyê Kurdistan xita min re xwe ne berê. Ne xita Evîn Xan, li destpêka hemî şoreşa cenabê te jî zanîtin û hemî xelk jî zanin. Her feqîr û hejar bûye, xwe daye kuştin û û û xizmet bo vî welatî kiriye. Hemî tê de bûyîne bes zorbey feqîr û jar bûye evê axiftinê. Hemî cihet pê em bêjîn agahdar in û hemî zanin. Vê gavê jî li berokên cephey yên tê de heyîn. Bes zorbeya we tu dê sekê pêşmerge ye meaşê wî 500 hezar e ew ê xwe dete kuştin. Tu bêjî xaniyê xwe bila firoşîtin û kar ket deftereka wê baş e. Ez dê xaniyê xwe firoşim defterekê çû du deftera çû deha çû. Heker ez bo du deftera mîn me li vî welatî tu bêjî dê jiyana min hêtin yan jî piştîngî dê me kirêdar ew du deftere jî kabrayek dê hêt hîlekê li min ket ex dema çime dadgehê dê bêjtin evî mirovî 200 hezarê tey heyvê bidete te ewa 200 hezara jî dete te dete eyalî dete kîrê yanî tu nabînî ne dadperweriyeka giştiya heye yanî hindek asewarên gendeliyê Yên keftîne di nava em bêjîn vî welatî de ku çareseriyek bû pê divêt yanî pêdaçûnek pê divêt heqîqet rastvekirinek pê divêt hindek kes bêne hişyarkirin hindek kes bêne wêdîkirin ku êdî bes e xelkeke ku şoreşa diketin hawlatiyeke ku şoreşa diket bila bîra xwe li dengdanê bînin û bes yanî rojê dengdanê ku çîtin xwe hewceyî vî feqîrî ke ka dê çawa dengê xwe de tê piştîngî jî têlefonê di kesê jî narakin. Belê ciwan e. Rast e gendelî hey, rast e ne edaletî hey. Xwişk dice xwişkê ne edaletî hey di malê de. Du birayê hey, bab edaletekî bi kar naynîbû bira her du bira bira li beramberî hikûmeta her hemû dewlet hemû cîhana we dibe bira. Em başûrekê kiçik e ne em başûrekê mezin nîne. Rast e hîzbik me Dest nehavêne nav destê. Rast e hîzbê me gelek di baş nîne. Rast e nav hîzba de gendeliyayê hindekê tey hindekê tey nav rojê me ve hîzba bûn dest min dige enfala da bû ev rokê çû bûye mesûl li li dige hîzba da. Bira tu zane hemû tiştî ber çav Yanî xelk belku hema ber evî mirovî biçîte ji derveyî welatî evê te gotî yanî dest hebîtin di enfalê de ev rûke ew berpirs bîtin kurê enfal kiriyekî jî feqîrek bîtin li wê re hanî bîtin eve jî her eger bin evîn xanima newsa. Were wek rojnamenûsek here wiha welatî çi dereweyê Kurdistan koçkirina wan hemû yek bi yek wekû rojnamenûsek kamîra xwe benenik hemû ragihandinê di Kurdistanê ku hewê koçkirî her kesek her takek şehîdek yan dadî paş were ez kes nebim ku ez nehême dadga kirin beramber her dadgahekî li cîhanê. Ev heme hevin hevêt arîşa çêdikin bo başûrê Kurdistanê. Ev ê çi in? Ew in yêt arîşa çêdikin tu dibînî? Bo dê çin koç ken. Belê. Ev în xan. Hindek li Silêmanî peywendî dikin dibînê em be serokatiya herêmê koç dikin an be hizbê navxwe koç dikin. Ev în xan. Ev în xan. Yanî tu dibînî ev ên çi ne ji derveyî welatî. Ew in yên arîşa bo bo hikûmeta herêma Kurdistanê çêdikin bila ew biçin. Nabin beray arîşana çêkirin. Te we got. Bes tazer ber hindî diçin ku mana eve des hey arîşa serokatiya herêma Kurdistanê hey bo nimûne serok Barzanî ser hukm biçî yan ev hîzbe destê yê ku din nadirin bila arîşa çêbî wekî zext. Belê. Zor zor spas bo te Evîn xan ez barê min min ev deme da te ewê teviyay. Zor zor spas. Kak Dilzar êvar baş. Kak Dilzar êvar baş. Belê. Bîtin nizanim her êkê boçûneka heye û hemî boçûn ser çava. Birader hemî dibêjin em nerazî bûyne ji vê desthilatê lewma em diçîne ji derveyî welatî. Evîn Xan pêçewaneyî wana dibêjtin ev ê çine ji derveyî welatî. Ew in yên ku arîşa bo vî xelkî çêdikin û ew in yên ku em bêjîn berdewam ew bûyne ku yên ke xelkî têxine di arîşa de bila biçin û bêjtin hîç Kêşeyek jî nîne. Dê kêşe her hebin hemî welatayê heyîn bes ez digel hindê înim ku xelk bîşte ji derveyî welatî. Kurên feqîra bila xaniyên xwe firoşin biçin dukana pê bidanin û kar bikin. Kurên feqîra bila biçin li ber sîngên cepha bi rawestin ne evrûke biçine ji derveyî welatî. Ev e boçûna Evîn Xanê bû û boçûnên biradera jî hemî ew bûn ku me ya kirî em ê li ber sîngên dujminî rawestên lê evrûke bûne çarî û hinde tehemul hinde êdî em jî dê bi xwe sehkeyne. Rêkekê. Kak Mihemed êvar baş. Kak Bilbil çawanî baş î? Ser serê min memnûnê te me kak Mihemed. Destxweşiyê te dikim bo van bernamecê baş. Ser serê min. Rastî vanî koçkirina em Belê. dê berdewam bide ke ev wez'ê em nûke tê de. Belê. Yanî eger damezrandin nebe yanî kar bo gencî neyête kirinê dê mustemir ev ez dê tenê mustemir bin. Koçkirina genc yanî heke miletek genc nema tê de pêviya pîrî ve ev milete dê kev bit, pîr bit. Tu dibînî ev ê çine ji derveyî welatî ew dengê nerazîbûnê ne yan ev e bila biçin ev e ew in yên kêşa durist dikin? Belê yanî ev e bo bo gelek hizban dîye îstîfade. Belê. Vêca em hêvî dikin ji hikûmeta me harîkariya genca bike berê xelkê bidine vê rêkê ne baş e. Em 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 dîfaa hindê nakin yanî genc berê ve biçit Ewropa û dî çunkî li her zivrit bi welatê xwe ve. Vê çawa bi harîkarî bê kirinê ba gel hikûmeta xwe harîkar bin ji her du la ve yanî genc jî harîkarê hikûmetê bin hikûmet jî harîkar bin. Ez gel te me ekîd mirovit gel hindê îne ku kes welatê xwe bi cih bêlît bawer bike welat gelekê şirîn e. Mirovî nevêtin cih bêlît bes. Xizmeta miletê xwe kir. Belê. Me ya dîtî jî ka genca çi kir û xelkê bi giştî çi kir. Ez biçim Ewropa, Ewropa de min xwe ji gencê mirovî kir. Bila Kurdistan xwe min xwe ji gencê xwe kir Kurdistanê pêş vêxistin. Yanî em gel hindê ne her gencê me bînit Kurdistanê de kes dîfa hindê nakit genc biçitin keş me ne li gel e. Her evêt em ez nûk ez û to Bes em di gel çareseriyê ne. Xizmetê nakit. Belê. Bes em di gel çareserê ne, em di gel edaletê ne, em di gel hindê ne ku nemana gendeliyê bî. Kes kes yanî em hemê ku me divêt em xizmeta Kurdistanê bikin Kurdistan yanî her wisa hikmet jî alîkariya me bikitin. Belê. Ne destekê bi tenê bît. Memnûnê cenabê te me kak Mihemed zor zor spas bo peywendiya te. Ebdurrehman êvar baş. Êvara baş bira. Serçavê min kerem ke. Selam. Zor spas bira spas. Mehmet te Zor zor spas. Kerem ke kak Ebdurrehman. Ez wekî pêşmergekê. Belê. Rojavaya Dicle berekayê cebheyê. Belê. Destxweşî li bername te dikim. Bi wê bername te jî bû mijarê siyasî. Belê. Kerem ke. Rastî yanî me arîşeyek heye di Kurdistanê. Belê. Me arîşeyek zorê heye. Em wekî pêşmergeyek nûke meselen em pêşmergeyê ne, em bereka cebheyê ne. Belê. Xwedê pêşmergeyê dike me de meselen îcarê de 20 sal e 25 sal e xizmeta heye heta nûke parçeke erdê wernegirtiye heta nûke meselen bes meaşê xwe ye û xelas û îcarê xwe dide. Yê heye meselen dike me de heye gendelekê zor e heye Kurdistanê ev gence yanî hizira min ve bi hendê berê xwe didene derve. Belê. Yê dike me de heye meselen kure enfal e heta nûke ne herdaye meselen ne xanî bû çêkiriye. Bavê wî Enfal e yanî biçûkatiyê re bavê xwe nedîtiye. Belê. Yanî hêca min de nika bi rex min ve ye. Heta nika meselen ne her daytê ne xanî daytê yanî yê yê Barzanî şe yanî meselen nebê însaneke Soran ya meselen ferq û cuda nîne yanî gendelî ha heye Belê. Kurdistanê. Ew xelkê ku berê xwe date xaric û çite derve çi hîvî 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 van mesûla nemayne yanî. Çi nakene me di çi ken. Rast. Pêşmerge di bereka ceng di heye û bira wez'ê me xweş e elhemdulillah xwarin û vexwarinê me hemû tiştî di me xweş in. Bes me meselen ez ek bi xwe ez 23 sal ez pêşmerge me. Belê. Heta nûke ez neh sal e xizandar im îcarê de me. Belê. Ê pa heta kengî? Zor zor spas bo te kak Ebdurehman. Memnûnê te me peyvên te gelek cihê xwe dane û cenabê te yekê ji pêşmerga li ber û kên cepheyê jî ev e bo çûna pêşmerge ye. Kak Ebdurehman ne kesekê normal a li mal rîniştiye behsê serbora xwe diket ka çawa e û neçariya jiyanê ka çi înaye û ew nimûnên berçavên wî yên wî dîtîn yan rex wî ve bo me û heweyên hêja û xweştivî vedigerîtin. Kak Cum'a êvar baş. Êvar baş kak Cum'a. Belê. Kak Cum'a nema digel me ez bawerê me peywendî gelek hene ser hêlên me û biradera gelek divêt peywendî bikin lewma hinde cara peywendiyek di dirêj bîtin heta divêt bo çîna xwe diristayî bigihîn ez lêborînê dixwazim lewa hinde cara tête birîn ne destê me ye. Kak Mihemed êvar baş. Êvar baş, seyda çawanî baş. Serçavê min kak Mihemed kerem ke bira. Seyda sebaret qisa qesa viyanê ew diyar evîn bî heval Barzan telefon kirî. Belê. Ew evîn bî heval Barzan Belê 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 evîn bû. Diyar ew gelek az dîne ji ber hindê ew ê ew ê xem qed mile xeletê nîye xem bi miletê nîne ew gelek az zengîn e ji ber hindê ew qesa dibêjit. Belê. Xwedê sihara ez ê çûyîn min blokê dikêşayîn zan çend blok heta vê gavê 2000 blok min ê dikêşayîn 25 000 a. Xwedê ez nêtene şêm çima Xwedê ez heyvê tê wereqa dime îcara xaniyê xwe. Îcar çi çi xweşî ma Kurdistanê de. Belê. Belê belê digel te me kerem ke kak Mihemed. Çi xweşî me Kurdistanê de. Ez şebab im xudanê du eyala me heyvê sê sê wereqa zimek hejar 2001 mînê kêşe neka bi qey divê 25 hezar e 25 hezar heqê hefaza û şîrîna kir. Kurdistan gelek ez xwe li Ewropa bîm li Almanya bîm min got elhemdulillah Kurdistan biçekî ya xwe xweş bî sala 2012 ez zivirî neve min xwê xweş kant ez zivirîm. Xwedî ji xeyra Xwedê re ez li nav nav kafira da mirbam ene li vê Kurdistanê bam. Yanî der min gelek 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 Kurdistan ji Ewropa yanî gawirtir e. Wextê dibêjin wextê dibêjin Ewropa kafir e, Xwedê ne kafir e, Xwedê Kurdistan kafir e. Yanî sayekî heta vê gavê min ne mav e ne me Xwedê nûke min kerem nîne, telefon nûke min kerem nîne ez hekî me te televizyon nîne kerem nîne. Xwedê ez ê tu hema telefonê gel te taxivim yanî me çi heyat nema me çi xweşî nema xwezî yanî em daxwazan mirinê dikin. Belê. Dibêjin hema ber pêşmerge pêşmerge qisma min girtî heyva rastî newergirtiye. Wê rojê ez bi çava girî ka bextê Xwedê bûm Mistefa bûna ra finêre heyalim ji destê min derket. Ka pêşmergatî ka hikmatî ka kurdînî kes bi kurdîniyê nakir bi miletî nakir çi hemî direwe bes bi sewa kurdtî Bes e hêdî bes e vî miletê ev milete dîn bî hala nefsî bo me hemiya çêbî heta kengî. Belê. Xwedê bi Xwedê ez yekî pê dihesim di heyata xwe de pêşmergetî nekiriye vê gavê ratibî du milyona li mala xwe rîniştiye xwarê. Kak Mihemed zor zor spas Ez hêvîdar im kes nemîne Kurdistanê hemî penaber bibin her yek bo xwe biçin. Ez hêvîdar im ji xelkê cîhanê hemî bav û bapîrê me çi xweşî nedîtin eve me jî çi xweşî nedîtin. Em peşîman em biçîka em em biçîka çêkin ha. Xwedê em peşîmanî her du em du biçîkî de ne peşîmanî her du biçîkan im. Yani ya biçîka de sibay gazda kişem te ez çênekir va min vê Kurdistanê. Bila neke min Norwîç çêkir va li Almanya min me hevan biçîk min vê dê nevan. Eve ne cihê ne cihê mirovan e. Xwedê em ê dîn bîn. Yani hema niza halê me se bû me hema çi bi Xwedê ez ev xelkê me. Heval sal heta êvarî tu sed bloka bikişe 2000 bloka bikişe bû 25 hezara. 25 000 dê çi pê yê çi pê nayê. Kak Mihemed zor zor supas bû te. Memnûnê te me. Tawan êvar baş. Çawan çawan? Elo. Elo êvar baş. Em kado baş berêzim. Serçavên min zor zor spas kerem ke. Zor spas destxweşî bernameke lê te hîwadarm serkewtû bî rêzim bo Zor zor spas bo peywendîya te li Kerkûkê. Serçavên min. Fermo. Rastî min bi hikûmet alem eger tu o nebibînî ke gencanê me sefer eken seyir ke yanî bizane çendek exinkê rojane. Bes ew ne seyir ke bizane çendek rojane exinkê heye bi mal û minalê wan re. Minalekî biçkola ke saleke yanî çi gunahekî heye. لەم ژیانەی بێت و لەو ژیانەشی بێ بەڕاستی لە ژیانم عەدالەت نەماوە بەیانی هەڵەسی ئەڵێیت شەڕە لەسەر کورسی ئێوارە کە بچێ بێتە ماڵەکەی خۆت یانی دەنگ و باس چیە لە تەلەفیزۆن بەس باسی کورسی یانی بۆچی یانی بۆ یانی تۆ بۆ ژیان بۆ گەنجەکان دابین ناکەی کە سەیر ئەکەیت و ئەتەوێ زەواجێک شتێک بکەی یانی بەڕاستی سرپەیەک شتێک نیە بۆ تۆ تەعیناتێک نیە ئەوەتا هەزاران گەنج هەیە یانی تایناتی نیە یانی بەڕاستی لە ماڵەوە دانیشتوە من ئەمڕۆ کە ئیمتیحانم کرد کردوە مامۆستاکەم بەمن ئەڵێ شەهادەکەی من و تایناتەکەی من بۆ تۆ بێ ئەڵێم مامۆستا بۆچی ئەڵێ ژیان لێرە نیە من تاینیش بوومە وەڵا من کە موچەم نەبێت کە ئازادی نەبێت بەڕاستی ڕۆژنامەنووسێک گەر بیەوێت یانی ڕۆژانە ئەوەی لە دڵیایەتی بە دنیای بگەیەنێ ناتوانێ بۆ ڕۆژنامەنووس ئەکوژرێ یانی بەڕاستی ئازادی نیە لە وڵاتی ئێمە هیچ شتێک نیە یانی بەڕاستی بۆ گەنج کرابێ من ڕاستە ئازادیم هەیە بەڵام سەیر ئەکەی لەوێ هەزاران پەیجی بۆ ئەنێردرێ وەڵا تۆ ئەکوژرێی و دێیت یانی بە دڵتەنگی دانیشی ژیان کەی ئاوا بێ دایکی دڵسووتاو کە کوڕەکەی ئەڕوا خەم ئەخوا لێرە هیوادارم حکومەت بە خۆیان بچێتە یانی شتێک بۆ گەنجانە بکا هیواداریشم گەنجان یانی زاڵ بن بەسەر ئەو شتانەی کەوا ڕوو ئەدا یانی نەتوانن کۆچ بکەن چونکە وڵاتی ئێمە لە دواجارا شیرینە کە چوو ئەچیتە ئەوێ لەوانەیە ئیشێک بکەی شتێک بکەی بەڵام هیچ عەقیبەتێک و ژیانێکی تۆ دیار نییە بەڕاستی کوردستانەکەی ئێمە دواجار بۆ ئێمە ڕوونە ئاشکرا هەر ئەبێ لێرە ژیان بەسەر بەین دووبارە. زۆر زۆر سوپاس بوتە چاوان مەمنونی تەمە کوتە پەیوەندیت گەلمە کری کەرکوکی کیت گەلمە بوو دیماهیک پەیوەندی. ڤیان کەرەم کە ڤیان ئێوار باش. ڤیان ئێوار باش. ئەلو. کەرەم کە ڤیان خان. چاوانی برا. Serçavên min zor zor spas. Fermo. Gelek memnûn. Destxweşiyê li bernameyê dikim. Zor spas. Fermo. Her sax bî. Ew xwişka berîno ke tu zanî hindek axaftin kirin axaftinê te yê bî yanî ew çi genc in meselen nexweşiyê têxine girê her her hizb in her yanî hikûmet her çendî xwedî bila hikûmet wasa bikin. Belê. Bila hikûmet wasa bikin gencê me we dikin çi jare berê xwe nedine ji derveyî welatî. Ji alem bê zor bî tu zanî zehmet e wekî birê berî nû ke ma eger tu çend hin te bilûka rakî û 25 hezar ma 25 hezar çi pê tên heyî sê wereqa dide kiriya xanî. 2000 bilûka bikêşe ser banî 25 hezara. Û 25 hezar yanî çi pê tê were mesrefa biçîka bike kiriyê bide yanî zehmet e zehmet alem bî zor bî yanî hikûmet dişêt meselen gencê me bi wan rêkekê bîne bi alema me rêkekê bîne bi xêzana yanî heta nûke hindek malan nan nîne bixwin. Belê. Zor zor spas bo te viyan memnûnê te me. Em dê çend demekê dijî bo me zêde kir birader bêjin gelek hawlatî li ser hêlê ne. Em dê çend demê dijî sê çar deqên dijî telî vê deyn. Kî gel me bû? Hîvan bû bawer heke ez dirist têgehiştim. Hîvan êvar baş. Êvar baş. Serçavên min kerem ke bira. Dest xweşiya li bernameyê te dikim. Memnûnê te me. Bi rastî ez xwe we gelek ez ne digel hindê me genc welatê xwe cih têlê. Belê. Belê, bo çî bi cih ne? Me negotiye bi cih bêlin bes. Bes genc dilxweşiya digel welatê xwe bît. Demê dîte nexweşî bihêlî tu biçît. Belê. Tu nabînî nex tu dibînî ku gencî welat hêla çinku nexweş bî yan gencî de berevanî lê kir û çi em bêjîn derencam nebû. Rast e mamosta bes boçûna min demê dibêjin dengê defê li vî ya xweş e. Ew çîta li wê dê li kutikê çîta tanîrê. Û boçûna min ew gencê li komelgehê di vê komelgehê de ne. Ew ew ne gencekî avaker e bêjin. Belê. Yanî tu dibînî ev ê çine ji derveyî welatî ew ne gencê di avaker in. Ne gencekî avaker e di komelgeha xwe de û ne Ew neşêt xizmeta xwe li welatê biyanî jî biketin. Ew ê kêr xwe nehatiye. Rast e, nexweşiya hey, gendaliya hey, neyeksaniya hey, mirov mirovkaniya hey, sîstem neyê dirist e. Bes her navî te eger êndê ku ez welatê xwe cih têlim. Çimkî demê ez cih têlim, ez ê dibêjim kê welatê min divêt ez welatê xwe difiroşim. Belê. Heker kak Hîvan, Hîvan bû belê. Heker ev deme hemî çû yanî çareserî nebû xizmet te bikin. Heker ev deme hemî çû me got eve 20 sal e hinde genc e tu we dibêjîtin belku dost û biraderên min wê tene û heta dîmayê. Ve 20 sal petir çûn yanî çi çareserî nebû. Çareseriyek wisa binbir nebû ku hemî wekî yek bin ku em bêjîn ya sahibî tu heta dîmayê pa genc çi biket heta kengî xwe bigirîtin. Tawa sêdeyê min rast e ez gel te me. Tê tu dibêjî hemiyê hey û xelikê neçar e û evî wezê xelikê neçar kirî û eger tu sehke desthilatê an hema layenê me siyasî çîfkêşkanê ye wekî ya ya kurdewarî her kes bi xwe dikêşîtin bes her nagehîte wî radeyê ku ez welatê xwe bi cih têlim. Belê. Zor zor supas bo te bo peywendiya te. Kak Şivan êvar baş. Deme baş kak Berber. Ser serê min memnûnî te me. Dest xweş bo bernamê te. Rastî babeteke cihê xwe de. Zor zor spas. Kak Bilbil yanî er ez pisyarê ji te bikim ez bo neçim. Belê. Bo neçî? Ez bo neçim ez ji derveyê welatî yanî eger ez vêrê bim yan jî ji derveyê welatî bim madî xirabtir lêt. Wala niza tu bêjî çi lê bêt heger Yani mûçe eger nebit, eger koref nebit, eger gos nebit, eger gendelî di va dam û dezgehê hizbê û hikûmetê yanî Tu bînî li wêrê heye yanî ew dost û biraderê ez bawerê me me hemiya dost û biraderê çû yanî nimûne ewên çûyne her welatekî Ewropî û heta dîmayê tu dibînî çi dibêjne te dibêjne te xweş e vêrê ev tişte hene azadî heye kareb heye av heye panzîn sira heye. Ey kak Bilbil yanî ev awerit nike çûyne vêrê min biraderit hen yanî. Hikmet cilekî yanî çilî parekî baş her sê dana xwarinê detê. Belê. Yanî Kurdistana me zêdetir ye dê ez nizanim Kurdistana me dê zêdetir çilêt yanî bûdçe yanî yanî heta spêdê kombûnê tu 5 qolî em va kombûna em têr kirî ne daxwaza min ji xelkê ew e xir bila xir biçin bila ev bila bila hemî Kurdistana bo bo wan bit bila bo berpirsa bit bila bo bila bo Kurd bila bo wan bit me nevêt. Belê. Zor zor supas bo te kak Şivan. Memnûnê cenabê te me. Eve dîmahîk peywendî bû digel me. Birader gelek peywendî digel me hatine encamdan. Yanî birader gelek li ser hêlê bûn mixabinî ve belku hemiya delî ve newergirt ku em hemiya wergirîn. Ez çi bêjim hîviya min ew e û xwezî ez ew bim di vî bernameyê de ku ez bibime pirek di navbeyna hewaya hawlatî, mehemiyet hawlatî, di navbeyna hikûmeta herêmê û deselatê û heta dîmayê ku ez dengê vî xelkî megehan bîtin. Boçûnên vî xelkî megehan bin, nerazîbûn û razîbûna vî xelkî megehan bît. Bo yekê çare hebin, li vêrê xalek bête danan. Em bêjîn em ê li ser vê kar keyn, Pisyarê li xwe keyn, boçî xelk çît? Seh keyne bernameyekê hosa, ev xelkê bijît gendeliya hey, ev xelkê bijît av, kareb heta dîmayê nîne, ev xelkê bijîtin dadperwerî nîne. Dem seh keynê, heger em ji rih û rîşal jî wekî em kurd bijîn xilas nekeyn, bila em destpêkekê bo bidanîn, ekîd heger destpêkê û pêngava êkê hebîtin, xwedan wijdan jî dê rawestin dê seh kenê bêjin, ev e destpêkeke hey îşşallah xêr e, dê dîmayê xêrtir hebîtin û em dê rûyn neve welatê xwe. Min bi xwe gelek pê nexweş e dema ez ê dibînim xelkek berev derveyî welatê çît bes, bêtin dema te pê nexweş jî bî tu çareseriyekê bû bînî wextê ez bêjim bila neçin bila seh kemî jîn û jiyara wî jî peyda kem. Hîviya min ew e em şiyabîn piçek xizmeta heweyên hêja xweş dibikîn. Zor zor supas bo hewe ku hîn berdewam peywendiyê digel me de dikin. Zor zor supas bo hewe ku hîn hene emê teyne bi hebûna hewe. Zor zor supas bo hemî biradera ewên pişt kamîrê ku harîkar in digel min bo encamdana Bernamên wekî va wiyên rojên borî. Hîviya min ew e berdewam em bişên xizmeta heweyên hêja û xweştivî bikeyn. Ta em û hîn û xelekên dî yên vî bernamey jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira we.